Şeva xweş temaşevanên hêja. Axaftina me ser zargotina Kurda em ê berdewam bikin. Îro ez ê ser memûzîna me, memûzîna hezkirî ji me aliyê gişka û gelek naskirî em ê hev re sohbetê bikin. Gava dibêjin memûzîn helbet hema ewil pêşin ku em dixwazin got peyva dinê bêjin em divên Ahmedê Xanî û ew rast e. Ji ber ku memûzîna Ahmedê Xanî ew bûye pasaporta me, ew bûye rênîşa me û tê de cewahirên gelek hêja hene ku îro jî ji me re gelek nirx in û divê em ji wan gotina bi van gotina rêberiya xwe bigirin. Rêber rêber be me re. Ahmedê Xanî vê dawiyê bû çend sal berê bû sal vegera Ahmedê Xanî bû milet gelek bi coş da xuyakirinê û Ahmedê Xanî ciyê wî, hêwra wî, tirba wî, ziyareta wî û berhemên ku dîsa ziyaret in ji me re mane ber çavê me ye û min Ez hesab dikim ku me heca xwe kiriye, gawa ez çûme Bazîdê du cara li qesidî me li dibistana ku kelefe bû, tirba wî ku wê car du nûjen bikirana û Medrewa mizgefta ku ava kirin destxweş û lê xayî dertên îro. Spas ji Bazîdiya re bona xizmeta ku bona bîranînê dikin. Ahmedê Xanî memûzîn kir destana destana berhemeke edebiyatî, destan kire berhemeke edebiyatî ku îro em dikarin rex klas berhema wî rex klasîkên berhemên klasîkên miletê dinê daynin û qet misqalek jî ji wan re kêm nabe. Vê yekê wextê xwe de Akademîk Orbêlî me carekê navê wî berê da nivîseke xwe de gotiye ku sê lûtke serê çiyayên mezin hene edebiyata Rojhilata Nêzîk de ku divê em bidin xuyakirinê. Yek Fîrdûsî ye Îranî ye ku Şahnamê nivîsiye. Yek Şota Rûstavêliyê Gurcistanê ye ku mêrxasê di postê piling de nivîsiye û Yek jî Ahmed Memûzîna Ahmedê Xanî ye. Lê vira tiştek heye ku wî bona çi wa gotiye, çimkî hema aqas gotin çi ku min got rast nîne ji ber ku seva çi ha gotiye. Di nava hemû mileta klasîk hene û ne kêmî van her sêka, lê bona çi wa gotiye, wî nivîsiye wekî Giringaya wan a, dewra wan a, dewra nivîsara wan a, bona çaranûsa, bona miletên em bibêjin Gurc, Faris û Kurd, berhemên wan a aqas giring in, weke hev giring in û ew lûtkeyê bilind in di nava wan her sê gelan de. Eva bûye meqsed û di vê gotinê de rastîke mezin heye. Miletên ku hewceyî bûne berhemekî wa ku şemdanek û rêber be ji wana re di nava dîrokê de kêm bûne bona mileta. Bona gurca ew şota Rûstawê lê bûye. Bona Îraniya Farisa Fîrdûsiyê Tûsî ye. Bona Kurda Ahmedê Xanî ye. Ahmedê Xanî aqas mezin e, nivîsara wî aqas îro naskiriye ku em carina pirs tê ew cewahir ku sêwirandiye ji wê derê nîne ku Mem û Zîn bûye destaneke gelêrî. Ev pirs heye û siya xwe davêje ser em bêjin dîroka folklorî, şaxa folklorî. Rastî em bêjin divê realîtêta demê, dîrokê meriv winda neke. Eger bi xwe Ahmedê Xanî nivîsa xwe de dibêje ku nava gel de qal kirine, min ji gel girtiye. Demek bûyar bûye. Helbet ev nivîs ne ew bûyar e bi giştiya xwe ve, ew cewahirek bûye ku ji nava xaliyê derxistiye, tiraş kiriye, şûştiye, reng daye û perlamîş dibe. Ev tiştekî dinê ye, eva îde destê hoste lê ketiye. Lê hostê pêşin gel bûye ku nav xwe destan bela bûye û bi navekî destana Mamê Alan. Mamê Alan hên nava gel de tê qalkirin. Tê bîra min 82 da gava ez çûbûm Sûriyeyê li Efrînê rehmetî Adîkê Hesnecarî ku navê wî piştî mirinê gelek bi hêjatî hate bîranîn. Min jê du sê destan nivîsîne. Min re got ez Mamê Alan jî zanim bêjim. Min got dilê xwe de min got Mamê Alan Memûzîn e ku gelek şaxîdî me nivîsîne. Ez tiştên nû binivîsim dîsa vegerim. Bi daxewa dibêjim. Min gele tişt nivîsî û gele tişt jî navê wan de Mamê Alan min berda. Lê hinekî em ser vê şaxê ku gelêrî min nekiriye hinekî ez êşa dilê min kêm dibe gava ber destê me ye Mamê Alana Rojê Lêsko. Ku bawar dikim bi giranî destê Nûredîn Zaza, wisa axaftin jî heye, hatiye bi zimanekî gelekî gelekî paqij û rêk û pêk yanî nimûnekî zimanê bona rast xwendina kurmancî û folklorî û edebî ku çawa dikarin hev va bêne hûnandin. Ew heye. Memûzîn çaranûsa destana nivîsa Ahmedê Xane jî bûye çaranûsa gelê me. Gel bindest bûye, gel perîşan bûye, destnivîsa wî çap nekirine. Gava çap kiriye şewitandine. Gava ê ku wergerandiye dîsa zor û zehmetî dîtiye. Ew dîrok em derbas bûne. Berê Memûzîn çap nebûye lê bi destnivîs bela bûye. Destnivîs wek mextûtet dibêje, wek manuskrîpt hebûye nava kurda bela bûye. Nava kê bûye ku bernivîsiye? Ew ew feqe bûne, şêx bûne, mela bûne, kurdên ku xwendewar bûne, xizmetkarê Diyanetê li kurdparêz bûne, kurdperwar bûne. Mem û Zîn nav xwe de bela kirine û xwendine, dest bi dest geriyaye. Lê Ew destnivîs. Nek tenê nava mala de malbatên mîrnêşînên Kurda de jî hezkerî bûye, yek ji wana mala Bedirxan Paşa ku yek ji wana Abdurrezak Bedirxan destnivîsek bi xwe re anîbû Rûsyayê Most Petersburgê gava rastî akademîk Marr û Orbelî hatibû, gotibû eva ye cewahirê me ku divê bê rûsî terba wergerandin û çapkirin. Ew bîranînên xwe de Orbelî gelek cara gotiye jî, digot me re em wê derê bûn û paşê xwe jî sparte Rudenko Margarita Borisovna xebatçiyê Xebatçiya înstîtûtê bû li Lenîngradê ku ji arxîvê de çend destnivîs hebûn serbingeha wana kamil bi kurdî û wergera wî bi rûsî hê salên şêstî çap kir. Ewa bûyerekî mezin bû. Demek Abdulrezak Bedirxan Orbelî re xandiye. Parçeyên Ahmedê Xanî û û wî daye naskirinê çi cewahir e. Ji ber wê jî Hûrbelî Aqas bi bêtirs gotiye ku ewa yek ji wan hersê mezinên edebiyatê ne ku Rojhilata Nêzîk de têne naskirin. Baş e, ê xwenedan û ê ruhanî dixwandin, nas dikirin. Lê xelq çiwaka fire xwendewarî tune bû, nedixwendin. Feqe jî dixwendin, erê, lê gel tune bû. Ew bi axaftin digihîşte xelqê. Şêx, mele, feqe nava gel şirove dikirin. Ez bawer nakim wekî defter destê wan de xwendine. Lê hemû şirove kirine, qisa behsa wana kirine. Destan nava gel de belabûyî bûye. Destan hatiye naskirin. Ji ber ber wê jî ez gerên xwe de dema civandinê di seranserî Kurdistanê ne hemû dere lê her çar parça de min texmîn kiriye Mem û Zîn bi du cûra tê jiyandar e. Bi beytikî û bi şêrkî li ser hangakê. Hang, hang, bang ku aha ber ew dibe, berdewam dike. Ewa xisûsiyata Mamê Alan bûye. Bendkî ez bawer dikim ku belkî Ser asasê, belkî ser asasê bingeha nivîsa Ahmedê Xanî bi curê bedkî beytkî jî bi bîranîn nava xelq de geriyaye û gelek ciya tu dibînî ku navbiriyê dikeve bi çîrokî dibêjin. Beyt dibêjin bûyerên ew ê. Ser çi ez ser wê fikirî me ji ber ku gava cem me êdî Mem û Zîn kêm dihat gotinê. Gava min dest pê kir. Û salên heftê min Mem û Zîn dipirsî digotin ku hine tişt ez zanim şêrkî. Helbet her kes dikare çîroka wî bêje. Lê ewa wek berhemeke folklorî bi kamil ku ne çîrok ez jî dikarim, tu jî dikarî çîroka wî bêjî lê ew nebû berhema folklorî tiştê ku ji kal bava hatiye gihîştinê. Demek ew parçeyên ku gotine Bîra wan de maye ew dîda min ku giring bûne di vê dîroka Mem û Zîn de û wana maye. Çi ne? Yek ew mesela ewa dîdema kevotka. Wekî me Zînê postê kevotka lê dikin tînin bajarê Memê Muxirzemînê. Şevê digihînin Memê û hev dibînin û evîndarê hev dibin. Yek jî dîdemek ku qîz û bûkê Cizîrê, Bixurzemînê bibûrin, bi daxwaza bavê Memê. Dertêne meşê baxçê torkirî wekî Memê bivîne yekî biecibîne. Dîdemeke dinê ye ku Memê gava tê digihîje Cizîrê, Zîna qîza Beko sêrbaz bûye, pê dihese û çend keçika va tê serkaniyê ku rastî Memê bê û xwe wek Zîna şev evîndar ew ku dilê Memo lê girtiye ew e, xwe ye, qîza Beko ye. Yek jî Gava Memê Memê û Zînê hev re rûniştine di baxçê baxçê de û Nêçîrvan bavê yan jî bavê bavê Zînê û hemû mêrxasê xwe ve ji nêçîrê vedigerin û Memê Zînê bin kurka xwe de ya pinciya xwe de vedişêrîne. Yek jî ji tirbê gava Zînê wê derxe, Memê derxe. Çimkî Mîr tirsiya Qara Tajdîn û dibêje derxin ji hepsê. Lê êdî wê derê teqdîr dide Memê. Ev bûyerane bi çêrkî heft bend in, deh bend in. Eva ev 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 deng camêr ku zana stran digot ew digot. Îcar gava tu tînî digihînî dibînî Evana gişk hev wek tu wek mozaîkayê kevirên ji hev ketî tu bînî hev girêdî dîdem derdê. Esa min ewa kiriye. Îcar naka min dixwest ser Mem û Zîna ku hatiye weşandin û nava roka wî û giringaya wî wek nimûnekê întêrnasyonal ça divê bê qiyaskirin, ça berhevdayînê. Ez vira axaftina xwe dibirim bi bawariyê ku hûn ê careke dinê jî karibin min guhdar bin. Xatirê we.